tevgera çanda demokratika Mezopotamya u desteğe çande festivala şehit yekta dardıkhne. Benjamin festivala şehit yekta bi duruşmaya gayri navaşukani 27 adari dest pê bike. Festival 11 roj berdewam bike. 27 dest pê dike hene 4 Nîsanê. Nav van lîstikan da lîstekên zarokan û yê jinan jî hene. 26 lîstek serhildan kirin li Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Lê nav vanan da tenê neh kom hatin pejirandin. Me xwast em komên din jî yên dervayên Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê em beşdar bikin. Parçeyên din wek Bakur, Başûr û Rojhilat lê mixabin çê nebû. Wan serlêdan kiribûn. Lîstekê wan jî hatin pejirandin, hatin qebûl kirin. Ber rewşa şer û rewşa korona nekarîn werin. Minak mesela Bakur yani qedexe tekiliyên Tirkiye û Rusya yani Tirkiye qedexe dayîne nekarin werin Sûrî. Ji ber wî nekarîn werin rekên fermî da resmî werin. Başûr û Rojhilat ber rewşa korona nekarîn werin. Wan pir dixwast, me jî pir dixwast em çar parçe Kurdistanê bi rêka şano û serdîka şano em bînin cem hev. Lê mixabin ev çê nebû. Got neh şano ne. 6 bi zimanê Kurdî bilîzin. Sisê jî bi zimanê Erebî. û zarok û şanoyê zarokan û yê jinan jî nav dane. Yani her sal hûn dizanin Rojava nav şer daye. Bakur Rojhilatê Sûriyê nav şer daye. Mixabin û şer berdewam e û dagirkerî jî berdewam e û bajarê me dest me diçin. Em hêviya wî ne û tekoşînê wî tiştî dikin ku dîsa em bajarê xwe dest bigirin. Vegerin dîsa bajarê xwe. Sala çûyî me ser navê Afrîn darxistibû bi slogana Afrîn vegera Afrînê me darxistibû. Îsal jî qêrîna weşikanî ji bo serêkaniyê bi wî sloganî festival hat darxistin. Ya rastî em naxwazin tenên Rojava xelk bizanin ku şer e û kuştin e û koçberî ye feqîrtî ye. Derve her kes vê tiştî dibînî. Lê vir da jiyanek diya vakirin. Tekoşînekî pir mezin e bi her alî de. Tenê ne şer e. Li vir de jiyanekî mezin, avabûyinekî mezin hey û huner de ji cihê xwe digirî û berxwedaniyek mezin û tekoşînekî mezin dimeşînî. Müzik, festivalê müzikên yê şano yê fîlm tên çêkirin. Em dixwazin şanoya Kurdî yê Erebî daha xurttir bikin û pêşengtiya vê bikin. Xwe bigînin hemî netewan. Tenê ne Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûrî. Em dixwazin her çar parçeyan bînin cem hev. Xwe bigînin hemî rojhilata navîn û şano hunerî li Rojava pêş bixin, xurt bixin.